روشنامeyeke Emerîkî dibêje İsraîlê hejmara gemiyên petroleyên Îranê berêwan li Sûriyê bo armanc kirin. Di raportekî de Rojnameya Wall Street Journal da zanîn ku hejmarek berpirsên Emerîkî û herêmî eşkere kirine, İsraîlê nekêmî 12 gemiyên petrolê ku berêwan li Sûriyê bû kirine armanc, da ku rêgiriyê lê bikaranîna dahatên petrolê ji bo piştevaniya terorê li rojhilata navîn bike. Rojnameyê her wiha amaje kir ku ev li bo tevgera leşkeriya İsraîlê weke beriyekî nû ye ji bo rovrobûnê di navbera İsraîl û Îranê de, ev ê yekem care bi eşkere ev êrîş têne eşkerekirin û beriya niha jî guman bûne.